لوتکەیەک سێئالی لێ تورکیە دەربارەی ڕەوشە سووریە بەگشتی bi rêve çû û çendên mijarên giring dê lûtkeya sîalî de hate gotûbêjkirin û tekezkirin. Îro piştî Nîvroyê li Stenbolê Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiyeyê û Vladimir Putin serokê Rûsyayê û Hesen Rûhanî serokê Îranê lûtkeyek sêalî derbarî krîza Sûriyê lê derxistin. Piştî bi dawî hatina lûtkeya sêalî, her sê serokan kongirekî rojnamavanî lê derxistin û tekezî lê ser berdewamiya deverên kêmkirina astê şer û ragirtina binpêkirinan û parastina xakê û serweriya Sûriyê kirin. Recep Tayyip Erdogan serokê Komara Tirkiyeyê di kongirekî rojnamavanî de ragihand ku Tirkiye karî gelek navçeyên Bakurê Sûriyê ji PKK û YPG pak bikin û di dema niha de artêşa Tirkiye navçeyên Efrînê ji mayînan pak dike û dema ku navçeyên Efrînê ji mayînan hate pakkirin, wê rê lê pêşiya xelkê sivîl were vekirin da ku vegerine ser mal û milkên xwe. Ji aliyê xwe ve Hesen Rûhanî serokê Komara İslamiya Îranê ragihand ku ji destpêkê ve Îran daxwaz dikir ku Efrîn radestê rejîmê Esed were kirin û da zanîn ku krîza Sûriyê bê tenê dê rêya çareseriya siyasî ve wê were çareserkirin. Her wiha Rûhanî serbar kir û got ku gelek welatên navdewletî û herêmê alîkariyên grûpên terorîst kirin û çekdarên giran didane wan grûpên terorîstî û hewla rûxandinan rejîma Esed şikest. Bi dest ve anî. Serokê Komara İslamiya Îranê got jî ku di vê hemû gelên Sûriyê beşdarî dê pêşewaziya Sûriyê de bikin û bê tenê keliyên Sûrî wê biryara dê çewaniya birêvebirina Sûriyê di pêşewaziyê de be. Vladimir Putin serokê Rûsyayê dê kongirê rojnamavanî de ragihand ku kompanyanên Rûsî wê roleka mezin dê dubare avakirina Sûriyê de bibin û peywest e jêrxaneya aborî ya Sûrî jê nû re were vejandin û pêşxistin.